Ji dema belavbûna vîrusa korona û heta niha ev e yekem car e Wezareta Tenduristiyê ya Herêma Kurdistanê bilindtirîn amarên tûşbûnê bi vîrusa korona li seranserî Herêma Kurdistanê radigihîne ku bi tenê di yek rojê de 653 kes bi korona ketine. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir tê de pêketina 653 kesî bi korona di heyama 24 demijmêrên borî de ragihand got, ev jî hejmara herî zêde ye ku heta niha di rojekê de hatiye tomarkirin. Li gorî daxuyaniya wezaretê ku ji wê hejmarê 398 kes li Hewlêrê, 300 kes li Silêmaniyê, 25 li Germiyan, 66 li Raperîn, 88 kes li Duhokê û 16 halet li Helebçe ne. Herwiha Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê di heman daxuyaniya xwe de amarên giştî yên tûşbûnê bi korona li seranserî Herêma Kurdistanê eşkere kir ku hejmara giştî ya tûşbûyan li Kurdistanê 18,000 kes derbas kiriye ew jî bi vî awayî ye. Li Hewlêrê 6881, Silêmaniyê 9424 kes, 1324 kes li Duhokê û li Helebçe jî 571 kes bi korona ketine. Derbarî hejmara miriyan jî wezaretê got heta niha 670 kes ji ber nexweşiya korona li Herêma Kurdistanê canê xwe ji dest dane. Ji wê hejmarê 194 kes li Hewlêrê, 457 li Silêmaniyê, 10 kes jî li Helebçe ne. Lê kesên ku ji korona baş bûne hejmara wan gehiştiye 10480 kesî. 3793 kes li Hewlêrê ji korona baş bûne. 5690 li Silêmaniyê, 508 kes li Duhokê baş bûne û 489 kes jî li Helebçe. Girêdayî vê mijarê, doh berpirsekî Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê gotibû eger xelk pabendî rênmayên tenduristî bin heta dawiya vê mehê wê metirsiya belavbûna korona kêm bibe. Doktor Mihemed Qadir berdevkê Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê ragihandibû heta asteke baş xelkên Kurdistanê rêkar û rênmayên xweparastinê ji korona bi cî tînin. Lê hîn weke pêwîst nîne û divê zêdetir hişyar bin. Qadir Serbar kir û got jî, eger welatiyên Kurdistanê zêdetir pabend û cidî bin bi rêkar û rênmayên tenduristiyên xweparastinê ji korona, heta dawiya vê mehê dê metirsiyên giran yên koronayê kêm bibin.